Guhdarên Hêvî FM yên delal silav û rêz, ez Xîtam Yûsif Bora me di xelekeka nû de ji koşeya teknojiyan. Û di vê xelekê de em ê şewere bidine xuyakirin rêya rast ku mirov betariyê laptopê xwe biparêzê û bi taybet rêya dirost di şehna wê re. Guhdarên delal û di vê xelekê de wê Alan Hisên yê ku di vî warî de kar dike wê bersiva me bide. Belê guhdarên hêja ez Alan Hisên bi we re me ez ê li ser batarî laptopê ji we re biaxivim û çawa hay jê hebin û çawa dirist şehn bibe. Batariya laptopa mişkileyek ji mişkilê laptopê ne ku hêlê hizra mirov li ser be. Demê ku xirab dibe. Divê em zanibin sebeba van nakokiyan ku li batariyê derdikevin her ew e yê ku xelet îstemala laptopê kar tînin û nakokiyên batariyê jî gelek in. Pêşiya ez hindek tiştên giring bi we bêjim ji ber batariya laptopên we gelekî bimîne û emrê wan dirêj bimîne divê hûn zanibin emrê her batariyekî laptopa Bi şiklekî ye û emrê hindeka jî sê sal in û yê hindeka jî bêhtir in. Demê tu bizanî betarîya laptopê te ne hinde dirist e, ya baştir ku tu wê betarîyê biguhorî bîkanî. Ne ku her sê sala tu wê biguhorî. Ji ber hindek betarî hene xwe şeş sala jî digire, hindek dî hene xwe salekî jî nagire ji ber karanîna wê xelet e. Em ê çawa haj betarîya laptopê xwe hebin? Ya ewil divê em nehêlin gelekî germ bibe ji ber hatiye xesisandin bes bi germbîna laptopê ve û divê em nehêlin li ber germa rojê yan li ber tiştê germ bimîne. Û ya duê û ya duê jî hindek hene dixwazin kar li ser laptopê xwe bikin û wî demî de jî betarî şehn bibe eve jî Xelet e. Em ê çawa hay ji batareya laptopê xwe hebin û çawa şehn bikin? Bele em ê çawa şehn bikin? Gelek hene demê batareya laptopê wan digihine 50 sedê şehn dikin û her li ser kar dikin. Eve jî xelet e divê demê heta negihite 10 sedê em şehn nekin û tiştek dî yê ku kar li ser laptopê xwe dikin batareya laptopê xwe dirt êxin û mubaşer avêjine kehrebê. Bes û demê ku tu betariya bi kar neînî dîsanê betariyê emrê wê kurt dibe û gelekî emr dirêj namîne. Divê heftiyê carekî tu wê kar li ser wê betariyê bikê ji ber emrê wê gelekî bimîne û her tu wekî tu hîfazê li ser dikê wextê tu kar neînî ev e gelekî xelet e û gelekî giring e divê tu heftiyê carekî jî kar li ser bikî. Belê spas bo we jî. Guhdarên hêja em gihan dawiya xeleka xwe û em bi hîvî ne ku hewa hin sûda wergirtibin ji vê xelekê û heta xelekeka din hûn bimînin di xweşiyê de.